Bu senin Diyarbakır oluşun yiğitliktir, sevgidir. Le Diyarbakır ve merasimeki xelatên îsal ku ji aliyê dîkavê ve ji bo yadkirina nivîskarê ji Diyarbakırê İhsan Fikret Biçîcî dihat dayîn, hat dayîn. Edebiyat dergilerinin Rêvebirê dîkavê di merasimê de balkişand ku Biçîcî di helbest û wêjeya xwe de behsa çand, dîrok û rewş û hêsta civaka bajêr kiriye û nivîskarên ku di wê rêyê de dinivîsin jî hatine xelatkirin. insanlar 10 yıl üzerinden geçtikten sonra adını bile unuturlar. Hemû post û pile di nav demajoyê de tên ji bîr kirin û wenda dibin. Lê berhemên hunerî û çandî nemirin. İhsan Fikret Biçîcî jî nirxekî vî bajariyê ku xizmeta nirxên vî bajarî kiriye û li pey xwe rê hiştiye. Me jî îro hem wî yad kir hem jî nivîskarên ku wek wî li çav, dîrok û rihê vî bajarî xwedî derdikevin xelat kir. Em ê çalakî û xebatên xwe yên çandî, wêjeyî û hunerî bi hevkariya sazî û nîşteciyên bajêr berdewam bikin. Ödül zengini bir arkadaşımız. Xelatên îsal ku di beşa helbestan de hatin dayîn, ji bo du helbestvanan İbrahim Tı û Alparslan Akdağ hatin parvekirin. Bu yaralı coğrafyada o insanların neler çektiğini gözlemledim. Ez 5 sal li vî bajarî mam û min li zanîngehê endaziyarî xwand. Di wan salan de min çavdêriyan kir û min rastiyên ku li vî bajarî pirsgirêkan peyda dikin dît. Dîsa min birînên wî bajarî dît û min dît ku li vê derê jiyan çiqas zehmet e. Wan zanînan jî bi min re rêçan hiştin. Ez jî niha wan rêçên ku ji vî bajarî bi min re mane, bi zimanê aşitiyê di wêjeya xwe de dikim mijar. İhsan Fikret Biçîcî ku li ser navê wî xelat hat dayîn di sala 1934 de li Diyarbakırê jî dayîk bûye û di sala 1953 de li Ankarayê ji beşa hukûkê derçiye. Biçîcî ji sala 1952 heta ku koça dawî kiriye di bi dehan kovaran de nivîs û helbestan nivîsiye. Di 29 mijdara 2013 de jî koça dawî kiriye. Sıdık Eren, Kürdistan 24, Diyarbakır.